شێگانی ما عمر سونماز لە ئەستەمبولێ وێلگەلمە بە عمر پشتیک و تۆڕە میدیاییە ڕووداوێ ئەف هەموو هەوە دەست پێکریش بۆی و نوچەگەهان ئاگاهیان بدەن خەلکێک و دەرسە بژاردە هەیە زێدە خەلکی نزانی بوو نەها لە ئەستەمبولێک و وەکە هەند کەس دەبێژن نێزی 6 ملیۆن کورد لێ دژین گەلۆ پشتی vêya xelkê navên zarokên xwe tomar kirine ji bo dersa bijarde bi zimanê Kurdî? Belê roj baş dildar wekî ku te got niha Stenbol bajarê herî mezin e ku Kurd lê dijîn derdora 5 milyon Kurd lê dijîn lê belê beriya ku kampanyaya dersa bijarteya Kurdî dest pê bike beriya ku tora medyaya Rûdawê dest bi vê bangeşê biku û her wan nêrina xelkê veguhêze me dîtibû ku li Stenbolê bi rastî zêde kes zêde malbatên Kurd agahtar nebûn haya wan jê tune bû heta bi saya me em dikarin bêjin ku bi saya weşanên Rûdawê û mêvan û her wiha nêrîna pispor û zimannasa me dît ku beşekî piçûk bi jî xelk dîsa berê xwe dan dibistanan da ku zarokên xwe tomar bikin lê belê li Stenbolê pirsgirêkeke bi vî şeklê heye wekî ku tevahiya Tirkiye û Bakur heye li Stenbolê jî rêveberiyên dibistanan forman nadin dema ku forman bidin jî formên dersên bijarte di wan forman da jî dersên Kurdî nînin dersên kurmancî û zazakî cî nagirin malbat lê belê beriya sê rojan me karsazekî Kurd Nevzat Yeşilbağdan li gel sê zarokên xwe kiribû mêvanê stûdyoya Stenbolê ew jî gotibû ku me serî li dibistanê dayî lê belê li dibistan form nedayî me gotiye formekî bi vî şeklî nîne piştî weşana Rûdawê piştî weşana Rûdawê Nevzat Yeşilbağdan do peyamek şand û got ku piştî vê weşanê êdî rêveberiya dibistanê neçar mayî ku forma dersa bijarte bide û di wê formê da jî dersa Kurdî cî bigire piştî vê yekê jî doh serî lê danin û em dikarin bêjin ku sê zarok niha piştî weşana Rûdawê yanî serî li dersa bijarteya Kurdî danin ev bes numuneyeke piçûk ji vê yekê li aliyê din jî em dibînin ku piştê wan veşanan û her wiha piştê ku kampanyaya dersa bijarte gelekî berfireh bû lewra beşek weşanxaneyên Kurdî beşdar bûn gotin em ê kitêban bibexşînin em ê pirtûkan bibexşînin ji bo zarokên ku serî li dersa bijarteya Kurdî didin her wiha beşek karsazên Kurd piştgiriya aboriya ragihandin got em ê mehane 100 lîre 200 lîre 300 lîre çi ji destê me hat em ê wek bûrs bibexşînin ji bo zarokan li ser sosyal medyayê li ser medya civakî gelekî belav bû ji loma jî di nav xelkê da em dikarin bêjin ku di nav beşekê xelkê da jî piçekî belav bûyî lê belê Stenbol bi rastî qasê ku em çavdêrî dikin qasê ku em li sazî û dezgehên Kurdî dinêrin têrê nake zêde xelk agahtar nînin lazim e ku li meydanê li qadê xelk bête agahtar kirin yaman bi mesajan bêne agahtar kirin da ku heya wan jî hebe her wiha ji ber ku Kurdên ku li metropolan dijîn li metropolên Tirkan dijîn jî metirsiyeke li ser wan heye dibêjin ku dema zarokê me serî li dersa bijarteya Kurdî bide wê bêne fîşkirin wê ji aliyê mamosteyan ve ji aliyê zarokên zarokan ve û her wiha ji aliyê rêveberiya dibistanê ve wê bêne fîşkirin û bêjin ku ev Kurdperestiye dikin serî li dersa bijarteya Kurdî didin û di encamê da jî wê rastê muameleya cudakarî û nijadperestiyê bên bi rastî malbatên Kurd ji vê yekê jî ditirsin ji loma jî beşek ji wan tevî ku agahtarin jî ku dersa bijarte mafê dersa bijarteya Kurdî heye jî dîsa naxwazin ku serî lê bidin li aliyê din dildar tişteke balkêş ev bû do em li taxa penaberên Rojavayê Kurdistanê bûn bi navê Bayram Tepe derbas dibe ku li ser navçeya Başakşehîra Stenbolê ku hejmarek gelekî zêde xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî penaberên xelkê Qamişlo û Efrînî têda bûn me zarokê wan beşekî ji wan zarokê wan jî diçin dibistanan me ji wan pirsî me got heya we ji mafê dersa bijarteya Kurdî heye gotin naxêr heya me ji tişkî wiha tuneyê û her wiha rêveberiyên dibistanan ji tu kes jî wan agahtar nekiriye heta li ser vê yekê me ji nûnerê enekesê di nav îtilafa Sûriyê da di nav opozisyona Sûriyê da ji Abdullah Gedo jî pirse ew jî got em agahtar nînin lê belê got piştê ku em agahtar bûn em ê xelkê xwe yê penaberiyên ku li Tirkiye dijîn em ê agahtar bikin da ku ew jî serî li dersa bijarteya Kurdî bidin yanî bi giştî bi rastî bi qasê ku em dibînin zêde xelk agahtar nînin lê belê bi saya ev kampanyaya ku niha dimeşe li ser dersa bijarteya Kurdî bi saya bi taybetî jî bi saya weşan û her wiha nûçeyên Rûdaw TV'yê em dibînin ku gelek kes jî agahtar bûn û gelek kes jî spasî dikin li aliyê din
وەکی کو me got li bajarên Tirkiye gelekî maf têne bin pêkirin bi taybetî jî formên dersa bijarte nayê dayîn. Mesela Ömer Faruk Ergerlioğlu parlamenterê HDP'yê Kocaeliyê niha li ser hesabê xwe yê Twitterê tişteke belav kiriye, formeke belav kiriye dibêje li bajarê Aydinê li navçeya Efelerê rêveberiya dibistanê xwendekar dersa bijarte hilbijartinin lêbelê ew dersên ku hilbijartine hatiye batal kirin li dew sawan dersên olî dersên dînî û her wiha matematîk hatiye hilbijartin li ser vê yekê jî heta gelek baroyên Bakur û bi taybetî jî Komeleya Hiqûqnasên Azad ÖHD daxuyanî belav kirin gotin ku ger serlêdan neyên qebûl kirin û her wiha rêveberiyên dibistanan formên dersa bijarte nedin we serî li me bidin lewra ev binpêkirina mafekî ye ev binpêkirina mafeke yasayî ye û ev sûcekî ye ji loma jî em dibînin ku piştê ku baro piştê ku komeleyên hiqûqnasan û piştê weşanên Rûdawê û باشە ئەمەر kampanya dersa bijarte îdî beşek ji rêveberiyên dibistanan neçar manin ku ders formên dersa bijarteya Kurdî belav bikin. سپاس ئەمەر